Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena inneke entel alimul hakim. Gelî bira, hefteya çûyî de em sekinîn dema ku Pêxember aleyhi selat ve selam emrî bû 12 sal û Emînekê Ebû Talib li ber karê wî dirabû, ew xwedî dikir. Pêxember aleyhi selat ve selam dema ku mezin bû û li halê amê xwe Ebû Talib meyzan ku halekî halî tenik e, barî giran e. Rabû xwest ku inu arî amê xwe bike, bi dest kar kir û şivantiya pez kir. Û di hefteya çûyî de jî me da xuyakirin bi çendî şivantiya pez weke dibêje bi hazirbûneke ji pêxembera re teqela ku bibine pêxember. Piştre dema pêxember aleyhi salatu vesselam Giha emirî bû 12 sal jî berî ku şivantiya pez bike. Emî wî ne Ebû Talib beryar da ku Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem xwe re bibe Şamê dema ku Ebû Talib dixwest ku here ticaretê bike. Ebû Talib pêxember bi xwe re bir û derket. Di bazirgana xelkê Mekehê de ku berê xwe dine Şamê salê de du cara li îlafî Qureyş îlafî rihlete şîtaî we seyf. Di bazirganê wan salê de hebûn berê xwe dane Şamê Pêxember aleyhi salatu weselam vê carê bi emê xwe re derket. Dibe dema ku derketiye çûye heta gihane deverekê navê nake Busra ya. Busra Şam. Li Busra weke dêreke biçûçik heye yekî rahib tê de kar dike. Tê de îbadet dike efwan. Tê de îbadet dike û ê rahib em zemanê me de em bêjin bi kişa. Weke dibêje dibê zilameke mutexesisa bi xwe vala kiriye ji bo îbadetê û filaha. Û ew rahib dernediket ji dêra xwe. Kî hatibane, kî çûbane, çi bazirgan hatibane, ji kû dê hatibane, eleqe xwe jê nedanî. Lê dema vê carê ev ev bazirgan giha Busrayê, ji dûr ve dêhnê xwe da xuya tiştin tê de dîtin. Wî jî kê derket, derket û çû berê xwe da bazirganê. Berê xwe da bazirganê heta ku giha, taban digerê digerê heta ku çû li cem pêxember sekinî. Û lê dimeyzênê û dihinê xwe diyê de piştre dipirsê ke ehlê vî gurgî kî ne? Kî bi vî gurgî re hatiye? Taban Ebû Talib tê pêş dibêje dibê ev yê min e. Baş e. Ev kurik çî tê ye? Dibê ev kurik kurê min e û ez bavî me. Dibêje dibê nabê, nabê ev kurê te bê û nabê jî got tu bavî bî. Bi rastî ji bir bêje. Ev kurik kî ye? Taban Ebu Talib jî dimêne sekinî çawa ev kesî hena zanê inu walla bavî nake nesaxe bavî miriye. Walla dibêjiyê de rastî jî dibêjê dibê walla ev kurik kurê birayê min e û bavî jî wefat bûye. Dibê enhakê te rast got. Enha te rast got. Taban Ebu, Ebu Talib pirsê dibe çîrok çi ye? Qe çi ye? Çê bûye? Dibêje dibe dema ku niha hûn hatine, hûn birê de bazirgana we ji Mekkeyê hatiye, hûn di ber ti kevirekî re neçûne û darekê re neçûne, illeh ew dar û ew kevir çûne sicûd ji Xwedê Teala re. Û ew kevir û ew dar jî. Ew kevir û ew dar jî her naçin sicûd ji Xwedê Teala re ille ku pêxemberek di ber re herê rê ve bişê. Taban û dibêjê de dibê ya Eba Talib ev kurê birayê te wê bê mezinê cîhanê. Wê bê mezinê cîhanê û wê bê mezinê zarûyê Adem. Taban û dibêje Ebu Behîra jî jê re dibêje Rahib Behîra jê re dibêje dibê tu mezê ne min nîşanê wî dîtin. Ji ber ku wextê ku ser serê pêxember sekinî çû li nav piştayî meyzan li şanga piştayî meyzan got nîşaneke ji nîşanên pêxemberiyê. Taban Rahib Behîra çawa va nîşana dizanê? Ev nîşanên hene di kitêbê we de hatine. Ji lema Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje dibê çi? Dibêje Euzu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين Dibêje dibê nîşanên pêxemberiyê ew ew kesê ku cihûn e û filan e ew nîşanên pêxemberiyê dizanin çimkî di kitêbê wa de hatiye û ew jî wê wî nas bikin û heqiyê wê nas bikin wê wê wî kişif jî bikin weke ku zarokê xwe jî nas dikin. Lê belê ekîd wê hinek ji wan nake, tîmek ji wan, ferîqek ji wan nake jî ekîd wê wê dê înkarê. Wê dê înkarê û fi'len jî pey wê nake re gelek ji wan nake jî ew dane înkarê. Gelek qedrê wa girt û dibêjin jî hinek rîwayet jî dibêjin dibê dema ku hatiye çawa di bazirganê de ew kişif kiriye dibêje dibê parçek ewr piçûçik bazirganê re dimeşî. Sih ji pêxember re çêdikir û dibêje jî dema ku aniya derbas derbas bûye xwarin ji wan re çêkiriye xwarin daye wan e û sûnd xwariye gotiye ez bi lat û izza dikim tu vî tiştê ha bixwî. Pêxember jî dibêje dibê ez naxwim madem te nevê lat û izza ser got. Tiştek ji min yanî bêqîmet nîne weke lat û izza. Nîşan xuya bûn. Ebû Talib tê çi kê ji vî kurdî? Berê wir ku ye? Got walla berê min Şamê ye. Ez ê herim ticaretê û min xwest ku kurê min jî bi min re were çavbel bibe ser karê ticaretê. Got ya Ebû Talib ez nesîhê li te dikim kurê birayê xwe vegerêne. Wellahî kurê birayê te li Şamê bibînin wî bi saxîtî nehêlin ku ji Şamê derkeve. Wê te'dê lê bikin, wê izyetê bigihên lê de. Ebu Talib ji kêm taban bi nesihet û bi şîreta wî camînî kir û ticareta xwe û karê wî û malê wî tev de sparte ber hineka û bi destê pêxember girt, kurê birayê xwe girt û vegera Mekkeyê. Taban gelî biram Rahib Behîra çîrokayî nake ev bû. Pêxember aleyhissalat vesselam nehatiye naskirin jî ku ti cara Rahib Behîra re rûniştiye û ne ew dîtiye ji xêrî vê carê ku emrê wî nake jî 12 sal e. Hinek dibêjin taban ew kesên teşkîkê di Îslamê de dikin û ê ku şubuhata îtare dikin dijî misilmantiyê û eqîda misilmaniyê. Hinek dibêjin dibê ev Qur'ana ku Muhammed aniye û weke dibêje belav kiriye ev Qur'ana hanakê ji behî rastandiye. Bi îtîbar çimkî Behîra zanak bû. Zanakî ayînî bû. Weke bi melumatên axiretê û qiyametê û eqîdê û baweriyê û îmanê li cem wî hebûn. Ji bo vê yekê wî nakê Quran daye Muhammed. Gelî bira kî ji me ku divê gotina hade divê şubheta hade hema piçikî dihinê xwe bidiyê de û tê de bifikirê. Gelo ev gotina hene û ev şubheta hene ji însanê bi aqil derdikevê? Teyib werin em ê bi bê ku em em xwe bi îtîbar bikin em misilman û em ê li vê gotina ha meyzên. Em ê em însan nehiyadî û em nabê wela em etbaê Muhammed in. Wek min gotî di tarîxê de nehatiye zikirkirin ku pêxember carekê dî behî ra dîtiye ji xeyrî vî carê pê ve. Teyib meqûl e kurekî 12 salî û di yek civatê de û di yek rojê de û hema bêjin bê di yek isbu'ê de karê ra jî vê Qur'ana hanakê si'ikî û zilamekî bigirê û weke dibêjê dibê bi xwe re bibe Mekehî. Ev Qur'ana pîrozî mezin meqûl e? Ev yek. Ya di duwa gelî bira Pêxember aleyhi salatu vesselam wextê ku ev Qur'ana ha ji behî ra girtiye. Û ew kesên hine kesên hene got bêjin bê Muhammed Sadiqul Emîn e rastgo ye û wesfê wî din û pesnê wî din Û bi ser de jî dibêjin dê wella ev gotina ev Qurana ha ji behî rastandiye. Ê baş e pêxember negotiye wella ev Qurana hem ji behî rastandiye. Yani nesb nekiriye bal behî ra ve. Û tiştê mestir jî nesb nekiriye bal xwe ve jî. Yani mefrûda ev Qurana ku ji behî rastandiye bêjê bê wella behî ra daye me. Eger insanekî wefî bê Ji behîra re. Baş e eger ne wefî bê, eger insanekî wefa pê re nebê û rastî cem nebê, gereke bêjê bê ya min e. Ne weye. Gereke bêj ev Qur'ana haya min e min çêkiriye. Ew jî negotiye. Baş e. Em ê çi bêjin va kesên ku vê gotina hat bêjin? Çi dibêjin gelo ew ehdasên û rûdawên ku çêbûne û ayatê û Qur'ana pîroz tê de hatiye piştî ku Behîra wefat kiriye. Piştî Behîra wefat bûye Bedr çêbûye. Piştî ku pêxember wefat piştî Behîra wefat bûye Uhud çêbûye. Û her wiha ehdasên ku di Qur'ana pîroz de hatine, gelek ehdas hatine, rûdaw hatine, piştî mirina Behîra çêbûye. Fe çawa Behîra ma alimul xeyb bû? Ne alimul xeyb e, nizanî ilmul xeyb. Fe ji bo wê yekê gelî biram, yanî ev gotina wehana gotineke ne ne durist e. Û tiştekî dî jî gelo ê ku bêje me ev Quran çêkiriye. Ev tiştekî mezin di heqê wî de ye ne? Ha kî ji me wextê ku di gotina di xeta dinivîsênê pasteyê xwe pê didê dibê wela min tiştek nivîsandiye. Wextê ku bibe qesîdeke şi'r dibê şair pê re. Ku dibê çîrokeke biçûçe dibê însanekî nivîskar pê re. Edîb çîroka dinivîsênê. Eger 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 baş e ev mecdeha û ev serbilindayiya ha ji bo çi behîra wê dê Muhammed ji bo çi ji xwe re nahêlê? Ji bo çi wê dê Muhammed nadê kurê birayê xwe? Ji bo çi nadê filahekî xwe? Ji bo çi wê bidê kurê însanekî ha kurekî sêwî kes wî nas nake tu cihê behîra de çima wê bidê wî? Fe ev gotina ha gelî bira in wela Qur'ana pîroz ji behîra standiye gotineke ne rast e. Pêxember aleyhi selatü vesselam vegeraye Mekkeyê û bi emer mezin bûye û eqil jî pê re mezin bûye û dilê wî jî pê re mezin bûye û nîşanên zilamtiyê pê re mezin bûne. Dibêje dibê rojekê zilamek hatiye Mekkeyê ji qebîla Zûbeyd. Hatiye insanekî bedaetekî wî hatiye. Hatiye Mekkeyê bedaeta xwe difiroşê. Dibê dema ku bedaeta xwe difiroşê kî jê dikirê? Mezinekî ji mezinê Qureyş e, navê wî nakê El-As ibn Wail. El-As ibn Wail jê dikirê û perî wî nadiye de. Perî wî nadiye, dilê dibêne Asê. Rojek el bedî dimêne, du roj el bedî dimêne, nadiye de lê maye Asê, talî gotî zdan bete. Ev zilamê ha jî hewara xwe digihêne vî alî, digihêne vî alî, kes bi harayî ve nayê. Kes bi destî nagirê. Hema ew jî ji aciz bûn, dirabê diçê ser çiyakî, dibêjin de çiyayê Ebî Qubeys li Mekkê heye û li ser wê disekinê, ser çiya disekinê û bi dengekî bilind û hewarê dikê. Gelî ehlê Mekkeyê, hûn çi dibêjin zilamek hatiye nav wa, derbas bûye heremê, hûn çi dibêjin ku însanek ji wa û mezinek ji wa heqî wî bixwî? Ehlê Mekkeyê û xasten mezinê wê na lê kom bûn. Çîrokayê pirsîn, gotin ku wela zilamekî El-As ibn Wail malê min xwariye û malê min nadê min. Dirabê xelkê Mekkeyê û mezinê wê nake civînekê çêdikin û dawa mezin e û bi aqila dikin ku werin hazir bin. Û tê de li hev hatin. Li hev hatin taban ew ev civîna hanakê di mala mezinekî de çêbû, mezinekî Qureyş bû, navê wî Abdullah ibn Ced'an bû. Û Pêxember jî aleyhî selatû weselam hazir bû. Ew xwestin ji ber ku zanîbûn ku însanekî biaqil e û weke dibêje dibê gotina rast û gotina weke dibêje mutezin ji devî derdikeve. Dibêje dibê lev hatina lev hatina xelkê Mekkehê ku însanek derbas nabe Mekkehê. Ku heqê wî mafê wî were xwarin. Illeh ku ser me xelkê Mekkeyê ferz e ku em mafê wî ji wî kesê zalim bistênin û em li aliyê wî bisekinin û em sitemkariyê û zulmê em ser kesî jî qebûl nekin. Ji xelkê Mekkeyê bê yan ku ji derveyî Mekkeyê bê. Dênê wê bi gelî birayên misilman tiştekî gelek baş e. Yani weke dibêje dibê qanûneke û yasake gelekî bilind e. İnsaniye mirovatî ye. Xelkê Mekkeyê lev hatin û xelkê Mekkeyê di wî wextî de heme muşrik bûn û kafir bûn. Kes hê pêxember nebûbû. Hê wehy ji pêxember re nehatibû. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje piştî misilmaniyê taban piştî ku bû misilman û piştî piştî ku îslam hat û piştî ku bi îslamê barê îslamê îslam belav kir di misilmaniyê de dibêje pêxember aleyhî selatû weselam dibê ez di cahiliyê de berî misilmaniyê ez hatim xwestin Di civîneke levhatiyê de yanî îtîfaqekê de navê wê îtîfaqê wê levhatinê bû Hilful Fudûl. Hilful Fudûl dibê ez hazir bûm û di wê nakê de jî daw kirin û biryar kirin ku ino nesreta kesê mezlûm bike. Û ew hazirbûna min ku ez di wê civatê de hazir bûm, li ber dilê min, li ber dilê min xweştir e ku newalek devhê min hebane. Ehebbu îleyye min humrin ni'am. Baştir e li ber dilê min ku newalek deveh dabane min, beramberî wê rûniştinê, ew rûniştin ji min re xweştir bû ji wê ji wê therweta mezin. Welein duîtu îleyhî fil îslam û eger ez misilman bama, efwan di misilmaniyê de bama, wextê piştî ku misilmanî hat, eger dawa min kiribane û ez di misilmaniyê de ez ê çûbama hazir bûbama. Welein duîtu îleyhî fil îslam leecebtu. Gelî bira mana vê jî gelek mezin e. Hewadisên sîreta Pêxember aleyhisselam gelek hene, tefasîlên gelek hene. Lê ez bêhtir ser wa disekinim ê ku em karibin di jiyana xwe îro de fêdê jê bikin. Pêxember aleyhisselatu vesselam çûye hazir bûye di civîneke ne misilmana de. Ji ber xatirê tiştekî mirovayetî Nusreta însanê mezlûm. Alîkariya însanê mezlûm. Girtina mafê însanê mezlûm. Û dibêje jî dibê eger di îslamê de ez xwestibam ez ê çûbama. Eva mana wê ye gelî biram. Ino çi civînek li vê dinyayê çêbê. Li cem misilmana bê yan li cem kufara bê. Ne misilmana bê. Çi çi ew kesê ku ne misilman bê çi bê? Ji rojhilat bê, ji rojava bê. Ji xelkê di nav ê ku bi te re dijî jiyanê dikin. Ji ku dê ev biryara hawerê te însanê misilman ji te tê xwestin ku te herê piştgîriya vê biryara ha bikî. Ji bo vê yekê gelek cemaetên tîror îro ku dibêjin dibê wela em mîsaqa mafê mirova ya îro li cîhanê de ku ji ji Umem Mutehîde heye bim qebûl nakin. Çimkî ema ev biryara ji kufara derketiye. Wela biryarên ku ji ji meclisa ji Encûmenê Ewropî derdikevê em qebûl nakin. Ji ber ku ne ji misilmana derketiye. Wela mu'temerekî konferansek çêbûye dawa mafê jinê dike em qebûl nakin ji ber ku Sînê û di nav mulhida de dirust bûye. Ev e Got hinê welê bê eksê karê Pêxember aleyhi selatû weselam got çûye civînekê hazir bûye, civîneke ne misilmana ye lê dawa mafê mirova dike. Ew mafê mirov ê zaroka bê, ê jina bê, ên gelên mezlûm bê. Ji ber hûn zanin ku sîtemkarî ne bes tê bi ser însan bi tenha carna tê, bi ser însan tê û bi ser komelgeh tê û bi ser jina tê û hekeda. Ji bo wilo gelî birayê misilman ê me nabê wela em tu cara li pêşiya qewanîn û yasayên ku dawa însaniyetê û mirovatiyê û xidmeta mirovatiyê bike bi hiceta inu wela kaniya wê nake û dest pêka wê û derketina wê nake ne ji misilman e. Ya me em çi bikin îro? Em îro çi bikin? Misilman îro ne bi heqê re ne. Di welatê misilman em zîne tê bîne ku hemû dijî dijî mafê insan disekine. Denê welê bi gon îro nêbêjin kesek ji wan nake ji welatê misilmanan bi insanê mezlûm re nasekine. Ê ku îro disekine û ê ku îro bi destê insanê mezlûm girtiye ew insanên ku welatê ne misilman in. Bi çi heqî ez ê êm li pêşiya we sekinim û dijî we sekinim, ez ê bêjim ez ê bê wella ez vê tiştê heq qebûl nakim ji ber ku ne ji misilman e. Rast e. Em nadine înkarê in wella muamera heye ser misilman e. Ser misilmantiyê heye. Lê gelî bira nabê em cemîê mirovatiyê bişewtênin ji bo xatirê teserrufeke hikûmeteke mueyen. Nabê wella em cemîên qewanînên însanî em refd bikin bi hiceta hikûmeteke ku wella dijî misilmana dijî misilmaniyê disekine. Yan teserrufa însanekî di wî mujtemî de ku werê Quranê biqetênê yan ku werê dev bavêjê însanê misilman yan herê camîkê bişewtênê. Yanî ku em em ser va tiştê hanake divê em însaniyetê û qiyemê wê nake neşewtênin bi teserrufatê însana û ew reddet fi'l ji me dernekevê ku inu em qenciyê qebûl bikin. Ev qenciya ji kîjan terefî derkevê divê em qebûl bikin. Pêxember aleyhi selatû weselam gelî bira herîs bû gelekî ku mirovantiyê tekîd bike. Dibêje dibê rojekê wextê şivantiya pes kiriye hatiye daqena werê Mekkeyê dibêje hevalê xwe dibê tu li ber pes bimêne ez ê dakevime Mekkeyê. Ez ê dakevime Mekkeyê hatiye xort e dilê tiştê dilê xorta de dilê wî de jî hatiye. Hatiye hisa mosîqayê kiriye. Sazê kiriye. Çi bêr çêbû? Înşeallah Teala di beşê me dua de em ê behsayê bikin. Wa aqulu qewlî hada wa sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.